گۆدار و شوپینەرن رادیۆ ڕێباز FM هەر دەری دەمباش نها دەمژمێر یەکە بدەما قامشلە و هەولێرێ ئەز عەلی عومەرم ئەزێ گەرە کنوژن و چیان ژوەرە پێشکەش بکەم دەست پێکێدا فەرمە و گرنگتری سەرنووچە تەقینەک لە عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانی ڕوودا و هەژمارە کەس بریندار بوون سەرباری زیانên مادی ئەڤە سێ ڕۆژن ڕێژێمە ئەسەد دەست بە هێلمەتەکە گرتنا جوانان لە باژارێ قامشلۆی ڕۆژاوای کوردستانی کردیە بە هەلکەفتا سەلڤەگەرا پێنجانیا تەرۆرکردنا شەهید ئەحمەد بۆنجاق شاندەك ji ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ سەردانا گۆڕا بۆنجاق لە باژارێ قامشلۆ کرد و بانگاڤەکردنا vekûrînan و سزادانا تەوانکاران هاتkirin وەزیرê derveyê rejima Sûriye Esed Welîd el-Muallim dibêje ku rejima Esed rê nada cudabûnê û federaliyê li Sûriyê dem baş Bi helkefta Selvegera Pêncan ya terorkirina şehîd Ehmed Boncaq şandek ji Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê seredana gorna Boncaq li bajarê Qamişlo kir. Di merasîmên salvegerê de gotin hatin xwendin herwiha banga vekirina vekûrînan sizadana tewankaran hate kirin. Wîneya pênsaliya serkoça Pakrewan Ehmedê Boncaq derbas dibe em bi navê Encumena Niştimanî Kurdî sersaxiyê ji malbata wê dixwazin bi dilekî xemgîn em vê bîranînê bikar tînin a vî Pakrewanê bi destê tirsonekî qirêj bi şêwayekî غدرê jiyana vî qehremanî ji dest birin. Ev gencê gogelek hêvî û umîdê wîna diwarê kirdiwariyê rê pêre derbas bûn û çûn. Birengekî hovana heft fêşeklê xistin û laşê wî hêrivandin bê rehm bê insaniyet. Taban bavê wîna ser vê gornê tekes kir got ême wek malbata Boncaq me soz dabû em welatê xwe neberdin û em bimên li ser xaka xwe. Ez her pêşem tê diyayî bavê keskî birtine ji bedê lava hatime sersaxiyê ji wan re dixwazim me Xwedê lê bê Xwedê heqî nehî çi bêjim dî heqî ji wan nehî lê Rebbî heyf û xebîneta Ehmed. Lê Efrîna Rojavayê Kurdistanê teqînekê Rûda û hejmara kes birîndar bûn serbarî ziyanên madî. Li gorî jêdereke taybet ku duh bi berêvarî teqînek biriya otomobîleka mayîn kirî li nêzîkî dergehê Efrînê Rûda û di encamê de hejmarek welatî bûne qurbanî serbanî ziyana madiyên mezin. Li Efrînê ji ber teqîna mayînên ku ji aliyê pêdê ve hatibûna çandin beriya ku ji Efrînê werne derkirin ji aliyekî ve herwiha teqîna otomobîl û bombeyan ji aliyekî din ve kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar bi dihan welatiyên sivîl dibine qurbanî. Ev sê rojin û rejima Esed dest bi hilmeteke girtina ciwanan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kiriye û ji bo yekê rêbendê xwe tund û berfirehtir dike. Metirsiya girtina ciwanên Kurd ji aliyê rejima Esed ve li navçeyên Rojavayê Kurdistanê dîsan derdikeve holê û bi xwe re jî gelek pirsyaran tîne holê. Rejima Esed dest bi hilmeteke girtina ciwanan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kiriye û ji bo wê yekê rêbendên xwe tund û berfirehtir kirine. Li gorî agahiyên arkê ku ji doh ve rejîmê bi dehan ciwan û daxwazkiriyên leşkeriya neçarî li bajarê Qamişlo girtine û berev serbazgehên xwe vebirine. Hin zanyarî jî dibêjin ku rejîm wan girtiyan yekser biriya balafirxaneyê ve diguhêze Şamê. Her li gorî agahiyan ku rejîm li rêbenda filkeya dergehê Nisêbîn li Qamişlo li nêzîkî nanexaneya Rojavayê herwiha li rêbenda Terteb ku 2 kîlometreyan dûrî Qamişloye herwiha li filkeya Zorê û nexweşxaneya Qamişlo ya Neştîmanî ciwanan û daxwazkiriyên leşkeriya neçarî digire. Berfirehkirina hilmetên girtina ciwanan ji aliyê rejîmê ve hevdemî wê yekê tê ku peyedê behsa danûstandinan bi rejîmê re dike. Rejîmê jî gef xwaribû ku eger hemû navçe bi danûstandinan ve negerin li jêr kontrola wê ew ê bi hêzê wan navçeyan vegerîne.
Li Rojavayê Kurdistanê ji ber leşkeriya rejîmê ji aliyekî ve û leşkeriya PYD ji aliyekî din ve bi hezaran ciwanên Kurd koçber bûne û dûrî xwendina xwe jî ketine. Her wiha bi hezaran ciwanên Kurd yên keç û kur ku ji aliyê PYD ve ji bo leşkeriyê hatibûn revandin li navçeyên derveyî Rojavayê Kurdistanê di şeran de hatine şehîd kirin. Hejmareke teqînên tund Şama paytexta Sûriyê hejandin. Li gorî zanyariyan ku ew teqîn li nav balafirxaneya mezê ya leşkerî hatimin rûdan ku tê pîşbînîkirin ew yek bi mûşekên İsraîlî hatimin encamdan. Wan teqînan embareke ceblexaneyê di nav wê balafirxaneyê de ji nav biriya û di encamê de ziyanên madî û canî jî encam dane. Televizyona fermî ya rejima Sûriyê ji aliyê xwe de ji jêdereke leşkerî armanckirina balafirxaneya mezê ya ji aliyê İsraîlê ve nerast kir û ew deng û ziyan li teqîna embareke ceblexaneyê di nav balafirxaneyê ji ber şûştineka elektrîkê de vegerand. Wezîrê derveyê rejima Esed Welîd el-Muallim tekez kir ku rejima Esed rê nada cudabûn û federaliyê li Sûriyê û got ku serkirdeyên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD yên seredana Şamê kirin eşkere kirine ku cudabûn û federaliyet ned niyazên wan de ne. Tevna Sûriyê û çi sozên Amerîka bi wan re hebin divê li ezmûnên xwe vegerin bi dirêjahiya 100 salî ji hewlên bi destxistina piştevaniya welatên xwedanhêz yên ku dev ji wan berdan. Muallim amaje kir ku ew amade ne ji bo danûstandinan li gel Kurdên Sûriyê berdewam bikin bê ku destêwerdanek ji derve hebe. Muallim got jî ku Amerîka navdar e bi piştberdana hevpeymanên xwe û piştgirêdana rasteqîne bu welat ve ye û Sûriye rij de li ser vegerandina hemû xaka xwe tevî rojhilatî feratê û rê nade cudabûn û federaliyetê. Derbarî mafê Kurdan li Sûriye Muallim got ku ew li gel mafê Kurdan e yên rewşenbîrî û yên girêdayî bi dîroka wan. Lê hin hêlên sor hene girêdayî bi yekîtiya xaka Sûriye û serweriya wê û serkirdeyên PYD yên seredana Şamê kirin li wê yekê mikur hatin an ku tekezî li ser wê yekê kirin. Wate ew rê nadin cudabûn an federaliyet bê encamdan û divê dezgehê dewletê yên fermî vegerin ser hemû xaka Sûriyê. Komisyarê bilind yên netewên yekgirtî ji bo karûbarên penaberan Filippo Grandi got got vegera birazîbûna penaberan çareya herî guncawa ji bo penaberên Sûriyê. Komisyarê bilind yên netewên yekgirtî ji bo karûbarên penaberan Filippo Grandi roja înê got ku vegera birazîbûna penaberan çareseriya herî guncaw e ji bo penaberên Sûriyê. Tanha 6 karwanên penaberên Sûriyê ji Lubnanê vegeriyana welatê xwe di çarçoveya sîstema vegera ji ber xwe ve bi hevrêzî di navbera desthilatdarên Lubnanê û rejîma Sûriyê. Serokê Lubnanê Eymad Mîşal Awn daxwaz ji Komisyona Penaberan ya bi sernetewên yekgirtî vekir ku bi roleke mezintir rabe di asankirina vegera ewlehî ji bo derbeder û penaberên Sûriyê li Lubnanê û tekez kir ku Lubnan berdewam e di karê xwe de li ser dabînkirina vegerê ji wan re û tekez kir li ser erêkirina xwe li ser destpêşxeriya Rûsyê divê derbarê de. Filippo Grandi serbar kir ku rêxistinên mirovî yek ji armanca wan heye ew jî piştevaniya penaberan di cihê ku ew lê dimînin ta dîtina çareseriyeke dawî ji wan re li welatê wan. Grandi tekez kir ku çareseriya baştir ew e vegera birazîbûna penaberan ku biryara vegerê li penaberan vedgere û berdewam kir ku penaber dixwazin vegerine Sûriyê bi hêviya jiyaneke birûmet. Grandi berdewam kir ku komisyon bi awayekî siyasî danûstandinê li gel wê pirsê nake û tenê guhdariya xemê penaberan dike û sedemên nexwestina vegerê ta bigihînin desthilatdarên berpirsiyar ta awayê nehêştina wan sedeman ji nav bibin. Guhdar û şûpînerên hêja berî em nûçeyên xwe bi dawî bînin, dubare em sernûçeyan têne bîrawe. Teqînek li Efrîna Rojavayê Kurdistanê Rûda û hejmarek kes birîndar bûn serbarî ziyanên madî. Eva sê rojin rejima Esed dest bi hilmeteke girtina ciwanan li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê kiriye. Bi helkefta salvegera pêncan ya terorkirina şehîd Ahmed Boncaq, şandek ji Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê seredana gorna Boncaq li bajarê Qamişlo kur û banga vekirina vekurînan sizadana tawankaran hat kirin. Hejmarek teqînên tund Şama paytexta Sûriyê hejandin. Nûçeyên me îro bi dawî hatin her şad û bextewar bin.